Dewleta Tirkî dixwaze hîn jî alozî û herêmê têxe navê krîzekî pir cuda. Ji ber ku êrîşî binyasazî û xizmetê saziyên xizmetguzarî dike, ev mesajeke ku her û her êşê vî gelî zêde bike. Ji ber ku herêm ev 10 sal di nava çeperekê de ye û ji wan saziya esas digirt ku rewşa xwe jiyanî û xizmetî pêşkêş bike. Lê ev mesajeke ku her û her dixwaze êşê vî gelî zêde bike û dest bavêje destkeftiyên vî gelî ku ev 10 sal van destkeftiya afirandinin. Û di eynê wextê de ev êrîş tê mana ku dewleta Tirkî tolhildanekê ji bo DAIŞ dike. Ji ber ku DAIŞ binpêk bû li vê herêmê. Ji bo wê îro roj dewleta Tirkî tolhildanekê radike ji bo hêza teror û heyf hilandinekê ji bo DAIŞ dike. Û di eynê wextê de şansekî din dide DAIŞ ku xwe vejîne û dîsa xwe li herêmê me birêxistin bike. Ev yek xeteriyeke li ser vê herêmê û li ser herêmên Bakur û Sûriye bi giştî de. Û ev eynê wextê jî tê mane ku refleksekî ji aliyê dewleta Tirkî de ye ku ji ber ku her tim dewleta Tirkî hewldanê wê ku vê projê vê projê binpêk bike. Ji bo wê îro roj ev refleks didin nîşandan. Li ser vî esasî em ê wekî Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî em şermezar dikin van êrîşan. Bi taybet ku ev êrîş zehmetî û aloziyên aborî û xizmetguzarî bi xwe tîne û di eynê wextê de ewlekariya herêmê binpêk dike û firsetekî didû DAIŞ ku carek din xwe birêxistin bike. Ji bo wê jî bangawaziya me ew e em ban raya cîhana giştî dikin, ban yekîtiyên navnetewî dikin, ban rêxistinên mirovahî û hiqûqî dikin ku bi bandor bin û helwestekî zelal û şefaf deynin li hemberî van êrîşan. Di eynê wextê de ev êrîş ewlekariya cîhanî giştî dide xeteriyekê ji ber ku berî gişa firsetek din dide hêza teror ya ku cîhan giştî ketibû xeteriyekê dijber de. Ji bo wê ev sazî wekî raya cîhana giştî wekî saziyên yekî.